Lê hawar ez Sertaç Bucaq bikim, birêz Sertaç Bucaq hûn bi xêr hatin weşana me. Birêz Sertaç Bucaq civîna îro de rewşa Başûrê Kurdistanê û konjonktura Rojavayê Kurdistanê jî dê were rojevê, di vî derbarî de jî hûn ê çi pêşniyaran an jî nirxandinên xwe li gel wan bikin? Em îro rojava me mese pirsgirêkî Kurdistana Bakur e. Eger alî wan de pirsê werin ser Rojava û Başûrê Kurdistanê em ê pêşkêş bikin. Yek lazim ku hevpeymanê navnetewî bi serokatiya Amerîka û piştgiriya û piştgiriya Rojava Kurdistan dike û balafirê wan gelek êrîşan anîn ser DAIŞ'ê. Lê em hêvî dikin ew piştgirî zêdetir be û bi taybetî sîlahê muhîm pêwîst e bikeve destê pêşmerge ji ber ku nav vî şerî dijwarî de îhtiyacekî wisa heye. Em kanin ser vî mesele dîsa xwe li wan re pêşniyar bikin. Yek. Duwemîn em pêşniyar bikin ku meseleyê ew ê li Kurdistana Rojava bi taybetî pêwîst e Demokrasiyekî pir rengî û pir dengî hebe. Ewa tiştekî gelek muhîm e û em dizanin Amerîka gelek qîmet jî dide bo wî yekî. Bo wî yekî jî em hêvî dikin û dixwazin ku Amerîka rolekî pozîtîf bilîze ji bo pluralîza kirina siyasetê li Rojavayê Kurdistan ji ber ku ew jî bo berjewendiyê Kurd û bo Siyasetê Rojhelatê Navîn gelek tiştekî muhîm e. Em bêjin kî mesela eger îro eger pêşmergeyên roj derbazî Kurdistanê Rojava bin ew şer dê hemberê DAIŞ'ê xurttir bibe. Belê ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd gelo di destê we de projenameyek heye ku hûn pêşniyarî Konsulxaneya Amerîkayê bikin? Niha tabî pêşniyarê me yekemîn ew e ku şer bê rawestin wekî hevalê me pêşta jî got. Çunke demekî şer hebe danûstandinên siyasî, projeyên siyasî tu car naye rojevê. Bo wî yekî jî şer raweste. Duwemîn pêwîst e aliyên Kurdistanî em jî daxîl û hikûmet û aliyê sêyemîn dewletên yan jî rêxistinên navdetewî em ê rûnin. Û em ê projeyê xwe wî demê de pêşkêş bikin. Lê pêş de em tiştek pêşkêş nakin. Tiştê muhîm ew e ku şer bê rawestandin û ew jî kilîdê hemû danûstandinê siyasî ji bo pirsgirê helkirina pirsgirê. Belê hawar wekî ku me da zanîn saet yek û nîvê Zanyariyên te hene yan jî ji mîvanên xwe bipirse yanî wê HDP jî beşdar bibin di li gel vê şandeyên partiyên Bakurê Kurdistanê yan jî hevrêziyek hevbendiyek li gel wan heye li gel PYD'ê wana agahî ji yektir hene ji bo ku beşdarî di civînê de bikin li gel HDP'ê. Ez vê Belê ez vê pirsê ji birêz Îbrahîm Halîl Baran bikim. Belê birêz Baran di civîna îro de gelo dê HDP jî beşdar be? Eger beşdar nebe çima? Di nav şanda me de heyeta me de partiya HDP tune ye. Ji ber ku em şeş partî xwe wek partiyê Kurdistanî dibînin. Lê HDP gorî tuzuk û programa xwe, bernameya xwe, xwe wek partiyekî Tirkiyeyî dihesibîne û dibîne. Ji ber vê yê me şeş partî em hemî xwe wek Kurdistanî dibînin û çareseriya Kurd û Kurdistanê jî li ser axa Kurdistanê dibînin. Ji ber wê jî îro HDP di nav me de tune. Belê. Belê hawar nêrîn û endamê şandeyê jî bi vî rengî ne. Wekî ku me got saet yek û nîvê jî ev hevdîtina girîng dê dest pê bike. Ji aliyê encama hevdîtinê ve jî em ê dema ku bi taybet civîn tê li darxistin li gel wan.